Hêşta operasyona rizgarkirina Mûsilê di pêngava yekem de ye ku ew pirse ketiye rojevê de gelo daiş paş Mûsilê yê çi biket û yê biçîtin kî derê? Girtina Mûsilê ji bo hikûmeta Iraqê serkeftinek mezin e, bi taybetî ji bo Heyder Ebadî. Ji ber ku dorandina daiş li Mûsilê heta endazeyek zor hikûmeta Iraq bi vê armancê nêzîk diketin ku ev jî davî înana daiş li Iraqê ye. Lê ew e bi wateya davî înana metirsiyên daiş li Iraqê nîne. Di niha de metirsiya wê heye daiş paş ji destdana Mûsilê bi rêka şaneyên weşartî hevara xwe ji bo fend û fêlê rêxrava Qaidê bibetin û ev jî berfirehkirina teqîn û kiryarên tund di nava bajaran de ye. Dorandina daiş li Mûsilê hindî ji bo Iraqiyan serkeftinek mezin e, hind jî metirsiya vê grûpê li Sûriyê zêdetir dike. Niha vê gavê hikûmeta Sûriyê û hevalbendan ji vê ne dilgiran in ku paş Mûsilê bi hezaran çekdarê vê rêxiravê li Iraqê bişne nav axa Sûriyê û ev jî şerê Sûriyê daha zêdetir aloztir dike. Sergey Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsya di davî lêdvana xwe de dilgiraniya xwe li hember paşkêşiya daiş bo nav axa Sûriyê da xuyakirin. Çend roj beriya niha jî Hesen Nesrullah Serokê Hizbullaya Lubnanê ku çekdarên wan tevlî şerê Sûriyê bûne amaje bi paşvekêşana daiş ber bi Sûriyê kir û ew weko pêlangiriya Amerîka li dijî hikûmeta Sûriyê da nasandin. Bi gotina navbirî Amerîka dixwaze di dema şerê Mûsilê de her weko Fellûce derzîngehekê ji bo çekdarên DAIŞ'ê veketin da ku bişne Sûriyê. Roja Duşembiya derbasbûyî Yehya Sefevî, fermandeyê berê yê pasdarên Îranê û rêhevalê leşkerî yê Elî Xamineyî rêberê bilindê Komara Îslamiya Îranê amaje bi wê kir, heta dawiya îsal Mûsil tête rizgarkirin û paşanê çekdarên DAIŞ'ê bo nava axa Sûriyê paşve dikêşin û ev jî krîza Sûriyê aloz û aloztir dike. Renge her ji ber dilgiraniya Îran û Sûriyê be ku biryar hatiye dayîn hêzên Heşda Şe'bî yên nêzîk ji Îranê di dema êrişa Mûsilê de li sînorê Tel Efer bêne bicihkirin û yek ji mebestên wan ev e be rêgirî ji paşvekêşana daiş bo nav axa Sûriyê bikin. Ji aliyê din ve vekirina derbazokekê bo paşvekêşana çekdarên daiş li Mûsilê dişêtin hilbijartinek hejî be ji ber ku ji milê leşkerî we ev şere her zû dawî têtin û ev jî hem di bercevendiya xelkê Mûsil û hem jî di bercevendiya hêzên tevlîbûyê vê operasyonê de ye. Lê di egera paşvekêşana çekdarên daiş bo nav axa Sûriyê ev hêze li vê derê xurt dibe. Û ev e jî ne di bercevendiya hikûmeta Sûriyê û hevalbendan û ne jî di bercevendiya hêzên Kurdî yên Rojava ye. Li ber ku daiş li vê derê derfet peyda dike gelek êrişan li ser YPG û YPJ'ê pêk bîne.